Nûçeyeke lezgîn li ber destê me heye temaşevanên hêja. Wezareta Derve ya Amerîka ji Rûdawê re got, got Sûriyê hîn ji lîsteya wan welatên terorîst nehatiye derxistin, yanî ew welatên ku piştgiriya terorê dikin ji aliyê Amerîka ve di lîsta sor de ne. Got, wezaretê got, got ew welat yan jî Sûriyê hîn jî di lîsteya wan welatan de ye ku piştgiriya terorê dikin, yanî Sûriyê hîn ji wê lîstê nehatiye derxistin. Ji bo ku ew lîste were nûkirin, ji bo ku Sûriyê ji wê lîstê were derxistin, divê Wezîrê Derve yê Amerîka, divê Serokê Amerîka li ser wê biryarê bidin. Lê Sûriyê dubare dikim, ev nûçeyeke lezgîn e. Wezareta Derve ya Amerîka ji Rûdawê re got, Sûriyê hîn di nava wan welatan de ye ji aliyê Amerîka ve ku piştgiriya rêkxistinên terorîst dikin. Nûçeyeke ne baş e bêguman ji bo Sûriyê ji ber ku heta niha hem Serokê Sûriyê hem jî Wezîrê Derve hem jî berpirsên bilind yên wî welatî li bendê bûn ku Amerîka Sûriyê ji lîsteya wan welatan derxe ku piştgiriya terorê dikin lê Wezîrê Wezareta Derve ya Amerîka ji Rûdawê re got nexêr hîn ji Sûriyê ji Sûriyê ji lîsteya wan welatan nehatiye derxistin. Berdevkê AK Partî Omer Çelik daxwaza xwe ya her demê dubare kir û got divê hemû şaxên pkk çekên xwe deynin û rêkxistinên wan ên neyasayî jî nemînin. Çelîk ji Hesedê xwest çekên xwe deyne û meselê zêde dirêj neke. Xwest Hesedê rêkeftina xwe ya li gel Ehmed Şer'e jî bixe warê cîbicîkirinê. Ev gotina wî ye temaşevanên hêja. Lê hem Fermandarê Giştî yê Hesedê Mezlûm Ebdî hem jî berpirsên din yên Hêzên Sûriya Demokratîk dibêjin nexêr, ew çekên xwe teslîm nakin. Teslîmkirina çekan yanî mirina wan e. Mirina xelkê navçeyên Rêveberiya Xweser û Bakurê Rojhilatê Sûriyê ji xwe di rêkeftina dehê Adarê de ku di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'a de hatibû îmzekirin, tu madeyeke vî awahî tune ye ku HSD hemû çekên xwe teslîm bike. Dibêje, yanî HSD dibêje ez amade me bikevim nava Wezareta Berevaniya Sûriyê lê bi taybetmendiya xwe. Süreç ilk başladığında da söyledik. PKK'nın bütün şube ve uzantılarıyla silah bırakması. Dema ev pêvajo dest pê kir me got divê hemû şaxên PKK'ê çekê xwe deynin. Bi heman awayî divê rêxistinên wan ên neyasayî jî bên fesixkirin. Tişta ku em ji Tirkiyeya bê teror fêm dikin ev e. Derbarê çekdanîna hemû şaxan de Em dibînin ku hinek merc tên dayînîn û hinek nerazîbûn hene. Di hinek axiftinên ku li Sûriyê tên kirin em van dibînin. Lê prensîp û helwesta me zelal e. Em liv û tevgera li wê derê jî dibînin. Hewl didin meselê belavî demê bikin. Li wê derê di navbera HSD ku şaxekî pkk ye û hikûmeta li wê derê de rêkeftinek hebû ku di nava salekê de bê cîbicîkirin. Grûpên çekdar ên li wê derê dê li ser bingehê ku takehêza çekdar biba artêşa Sûriyê dê çekên xwe danîban û radest biban. Li gor vê jî dê li Iraqê modêleke cuda û li Sûriyê modêleke cuda derketiba. Ew jî dê tevlî artêşa Sûriyê bibin. Lê niha hewl tê dayîn ku hinek pêşhat weke hincet bên nîşandan û mesele ber bi aliyekî din ve bibin. Hinek helwestên li dijî yekparçeyiya axa Sûriyê û serweriya wê ya netewî tên nîşandan. Em dibînin ku hinek alî keysbaziyê dikin û liv û tevgerê din nîşan didin. Helbet em vê yekê qebûl nakin. Her wiha modelên ku ev grûpên çekdar û terorîst ji bo Sûriyê an jî ji bo Iraqê pêşniyar dikin, ti sûda wan bo Kurdên li wê derê û ereban û turkmanan jî nîne. Em nikarin her roj bersiva her daxuyaniyekê bidin lê em meseleya Sûriyê û hewlên têkdana vê pêvajoyê ji nêzîk ve dişopînin. Her wiha em dixwazin bê zanîn ku em pozîsyon û pêngavên ku gefê li ser ewlehiya niştîmaniya Tirkiyê dixwînin jî bi hestiyarî dişopînin. Li wê derê tişta sereke ew e ku peymana di navbera hikûmeta Sûriyê û HSDê de demildest bê cîbicîkirin. Wê demê ji xwe tu pirsgirêk namînî. SDG denilen yapı arasındaki bu bahsettiğimiz anlaşmanın bir an evvel hayata geçmesidir. O zaman zaten bir sorun kalmayacaktır. Rêveberiya Xweser amadekariya serjimêriyê dike. Hem li Kobanê hem jî li herêma Furatê roja sihê. Vê meha heştan wê serjimêrî li wê derê çêbibe. Bêguman armanca wan ji wê serjimêrî çi ye ku li wê derê çêbibe ku wê gelek saziyên sivîl jî di proseya serjimêriyê de beşdar bibin. Hevserokê Ofîsa Plandanan û Serjimêriyê li Kobanê Mesûd Bozê dibêje, di proseya serjimêriyê de Saziyên cuda cuda beşdar dibin, mesela Navenda Rojava a Lêkolînên Stratejîk, mamoste û zanîngehên mamosteyên zanîngehê û xwendekarên zanîngeha Kobanê jî tê de amade ne. Mesûd Bozê dibêje ev serjimêrî wê alîkariya saziyên Rêveberiya Xweser bike ji bo plandanîn û projeyan û pêşkêşkirina xizmetguzariyan. Her wiha ji xelkê herêmê jî xwest ku di proseya serjimêriyê de beşdar bibin.